Şano ne tenê piyesek e yan jî dikeyek e. Şano cîhaneke berfireh e ku bi raman, çand û hestan ve dijî. Li şanogehê lîstikvan û temaşevan digihêjin hev. Her wiha nirînên afirînerî û hişmendiya cemawer lê dijivin û diyar dibin. Di şano pirsgirêk, pirs, nakokiya ramanan tê de nîşankirin û dihêlin ku em bi şêweyekî rast biramin û lê vegerê ji xwe re çêbikin û dibe ku em bi nerîneke cuda li jiyanê binêrin. Gelek şoreş dest pê bûn ji sedema piyeseke şano. Çendî peyv li ser sahna şano hatine gotin û wijdanên mirovan pê re lebitandine. Ev e armanca programa Diodrama ku hewl dide bi her mêvanekî re şanoya kurdî li devera me berdewam bibe û nasnameya wê ya taybet çêbe. Şopdar û hezkiriyên şano, xelekeke nû ji bernama Diodrama Dembaş. Mêvanê xeleka me îro di sala 1985 li Fakulteya Hunerên Bedew xwendina xwe bi dawî kiriye. Li wê derê jî bi gelek komên em bêjin weke pêşandanê di hemû aliyên cîhanê di dema ku berê xwe didan paytexta Sûriyê Şamê li wê derê jî alîkariya wan a kiriye di warên sînograf de. Û her wiha jî heger em bên ser jiyana wî na di sala 1958 li bajarê Qamişlo ji dayik bûye. Dûrî şano neketiye. Ez karim bêjim yekem kes bi alîkariya hinek dost û hevalê xwe yî nêzîk ku şanoya meydanî dayî pêş di nava Kurda de li Rojavayê Kurdistanê, yanî em bêjin ku tevgera şano bi rengekî fermî, bi rengekî xuyayî di Newroza de bi alîkariya wî nabû. Evaya rastiyek e. Mamoste ye di Fakulteya Hunerên Bedew li Zanîngeha Rojava de, her wiha di gelek komîteyên nirxandinê jî beşdar bûye, hem di komîteyên festîvalên şano de, her wiha jî di komîteyên em bêjin weke pêşengehên hunerî yan jî pêşengehên ê şêwekarî de jî di dewreyên vê dawiyê de jî beşdar bûye. Zêdetir ana me zelal bikin. Mêvanê xeleka me îro Mamoste Mihemed Emîn Ebdo. Mamoste tu bi xêr hatî. Tu sax bî. Spas ji we ji ber programê we îro. Tu sax bî. Xweşik û hêja. Ez gelek memnûn im ku te dawa me qebûl kir. Îro jî bi rastî ez karim bêjim ku xelekek bedew û xelekeke cuda ye. Çima cuda ye? Ji ber îro em ê behs bikin bi kûrahî em ê behsa şano bikin bi rengekî pisporî. Heger em bêjin, ka berî em behsa yêna bikin, ez ê bêjim ji te re pîroz be ser pêşengeha we yî nehemîn, beriya demekê çend rojekî xilas bû. Bi rastî tabloyên pir bedew min tê dîtin. Rojekê du roj ez hatim li wê derê min dît. Heta di navbera xwe û nefsa xwe de jî min got, min got îro, min got îsal tabloyên pir bedew dihatine pêş. Yanî ez ez nabêjim wela par çawa bû, îsal çawa bû, lê tu dikar piçekî ji me re binirxîne mesela pêşengehê. Belê, ewa yanî derfet çêbûye yanî ne wek berê bi rastî. Berê ewa hunermend yanî nikarîbû bi rengkî serbestî, azadî tabloya xwe û hestê xwe derxe. Yanî piştî sala 2011 îca bi her awayî Herema me dest bi hunerê kir. Yek ji wa hunera şoykarî û heta em gihan yanî her salê yanî em bêjin pêşengek ji li Bakurê û Rojhilatê Sûriyê yanî ewa navendî çêdibe bi rêya Disa şand û hunerê. Û her sal her du sala yanî sempozyum çê dibê ser asta yanî herema Rojava û. Heta hunermendê derve jî tên tevlî wê dibin û rastî tişkî xweş bi stîlê xwe û bi hunerê xwe. Her sal sal em dibînin yanî ewa tecrûba me tecrûba yanî xurtir dibe bi rastî. Lê ava dawî a pêşenga nehemîn yanî taybetî ku wê gelek hebû em ser sekinîn yanî got tabloyên herî sereke derbas bin ê gor gorî pîvanê hunerê bin bi rastî. Em nabêjin nû meselen ê ku derfet jêr derneket derbas nebû yanî awa salkî dehî karê bi ser xwe bisekinê em bêjin bi rengekî xweştir karibê yanî ji ber huner li cîkî tenê nasekinê yanî tim berdewam dike. İnşallah yanî em bêjin sal sal wê çêtir bê. Mamoste Car carna ême te dît em di warê şano de biçekî em qelsin çanda me ji alî mesela şêwekarî û gerek însanê şanoger ê got şano de dixebitî jî helbet divê di warê hunerê gişî mijûl bibe. Hema qele şî bi dêjî seqafeta wî çanda yî na ser hev. Lê ez dixwazim pirskê bikim ji te. Car carna em dibêjin şêwekar. Yanî wek em bêjin wek tercema wê na, wergera wê nayî a dirist bi zimanê kurdî. Yanî Gelek ciwan, gelek kesên ê ku em bêjin di warê resm de dixebitin. Mirov dikare navê şêwekar li ba bike. Yanî em dizanin ku şêwekarî te dît wek yanî gorî nêrîna me şêwe wek em bêjin wek şekl e. Yanî şêwe şekl e. Şêwekarî yanî wek tê wek finûn cemîl e yan fin teşkîlê em mesela bêjin bi erebî. Car carna ev navê hanê li her kesê ku berê xwe dide resim layiqî wî nayê. Mirov ez dixwazim vê navek bêje zelal bikim. Pêşî divê min şev derxim mamoste. Yanî ewa şêwekarî şiklek û huner şiklek. Belê. Yanî ana her kes şêwekar. Ana bi normal insan şêwekariyê dike. Bes wextê ku tu dibê hunerî awca tişkî din e. Jê yanî Tê ca şwêkarî di riya hunerê di riya şwêkarî di pêk tînî. Ha dibe texasusê. A. Ama bi giştî te qala mesrehê jî kir, te qala wilo rewşenbîriya wê kir yanî ewa huner giş bi hev girêdayî. Belê. Te xala xwe dayê çi şano bê, çi musîqa bê, çi şwêkarî bê, çi em bijin galerî bê, giş bi hev girêdayî. A ji ber wilo yanî em bêjin huner Rewşenbîrî bi giştî. Belê. Mamoste em pêr pêre ez dixwazim van pirsa dikim di warê şêwekarî ji bo hêdî hêdî em derbasî şano bin. Car cana ev siyaseta min e mêvan re. Ji ber çawa yê ez dixwazim mesela her mêvanek jî wek dibêje pehra wî na bê diyarkirin di warê ku tê mijûl dibe. Bi taybet di warê pisporî de yanî di warê wek dibêjin wek dibêjî karê wî sereke. Te dît carna wek dibêjî dibistanê wê hene. Weke çawa em behsa şano dikin dibêjin dibistanê wê na hene. Ew jî her hunereke dibistanê wê hene. Wêjeyê wek Mihemed Emîn Ebdo dibistana te tu pê bandor bûyî. Bi çi şêwazî yanî bi çi şeklî tu pê bandor bûyî û resmên xwe tu çawa didi meşandin? Çawa mesela xelk te nas dikin bi çi bi çi perçeyî ji wî îxtîsasê bi navê şêwekarî? Belê yanî ewa destpêka me yanî weka şêwekar bû yanî bes wextê tecrûba cem yekî çêdibe wilo dûdirêj û li gor Yanî stîla wî. Mesela min derbas herek ji xwe re ca li gor xwe, li gor hestê xwe û li gor xwezaya xwe şêwekarê xwe pêk tînî. Pirînê wê yanî ez di hemî asta derbas bûm. Bes asta herî ku xweşik li cem stîla wê jê re dibêjim melhemî, destane. Destane çilo ye yanî li gor xwezaya me. Dayike çima em karin dîrokê û û ana bi hev girêdin em karibin dagirin tabloyê bi vî rengî bi simbola û bi bi ringa û bi xêzika em karibin vî tiştî bidin xuyakirin yanî wek jê bê elfen melhemî دخل تكرار في الإيقاع والتأكيد على الحدث يعني وەختێ گۆ ئەز مەسەلەن دەسکی چێکم زکام چار پێنج دەستا چێکم. Ya xwe tê ez însankî bîn 4-5 însana çêkim ji bo xatirê ku navroka ku ez dixwazim bigihînim çav. E. Ev vê stîleke yanî em bêjin di Bîlad Rafîdên de di Mezopotamya de yanî em bêjin giştî yanî ev taybetî ke vê herêmê yî. Û huner bi hema awayî têk yanî bi rola xwe dilîzê. Bes a herî sereke çî ku wezîfa xwe rabê ji bo civakê. Yanî huner jî du perçe ne. Perça cê eno ji bo kesîtiya min bê û ew bo berjewendiyê min bin meselen û heyî ji bo civakê bê. Ev her du bi hev re dimeşin. Yanî em bînin yanî dawî dawî huner divê ji bo civakê bê. Yanî ya wî rewşenbîkê tu têxê pêwistîk civakê pê heye bi rastî. Ji ber hunermend jî perçak ji civakê divê ew hestê wê û ramanê wê û mexlaqê xwe derxin em bêjin meselê civaka me û hestê wê û pêwîstiyê wê û armancê wê û kesîtiya me bê xuyakirin û bi taybetî em wek miletê Kurd yanî em hol didin ku em jî karibin rola xwe bilîzin di riya hunerê re em xwe bigihînin wek asta cîhanê em daxwaziyê xwe civaka xwe û xisûsiya xwe taybetiya xwe bidin xuyakirin. Ez ê vê pirsê ji te bikim, berî ku ez pirsekî wilo timî di bala min de mabû. Car caran min te dît jî min ji bîr dikir ez îro hatî bala min. Besê berî ne ez ê pirsekî kurt ji te bikim. Yanî meselen car caran te dît dîsa ez dibêjim ê kesên şanoger helbet divê mijûl bibin û maqale jî divê wilo nerîna yî ser tişta hebe. Te dît Picasso, cana me dibêje Picasso, walla mesela fenê tekeîbî wana ew resmê wilo xwar û destî xwar û destî dirêj nizanim çawa niza çilo. Nizanim car cana wilo te dît mesele mezac e. Yani yekî wexta muteferric be, yekî ku li tablo biner mesela mezaciyet e. Ev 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 şeklê tekeîbî ew jî rengekî ji rengê ê teşkîliyî ne. Ez dibêjim yan dibistanek. Dibistanek ji wana yî. Ne. Yanî di vir de di herêma me de di kesên nav kesên şêwekar de tiştekî ev uslûbê han tê meşandin. Belê hemû stîl tê meşandin ê hunerê. Yanî em bêjin ji sala 1900î heta yanî Herb el-Alemiyê em karin bêjin ûla heta a pêşî şerê cîhanê heta şerê dudwa sala 1950 dibistan bûn. Ê nûjen bûn, ser klasîkî ava bûn. Yek ji wa dibistana Tirkî bû. Kî bû ewa rêberê wê? Ê ku bingeha wê danî Picasso bû û Brak. Her du danî. Û piştî wê îca em bêjin ma ba'd el hedasê hat. Yani piştî medresa, îca medrese şikestin neman. Piştî hemlê awa însanê hunermend serbest bû îca ew nema hat girêdan bi medreseyê ve serbestî kistan di warê hunerê de gokaribê bi rengkî taybetî kesîtî ew hestê xwe derxê. Jê dibe el fen el muasir ew ma ba'd el hedasê. Di hemê alavê di hemê stîlê hunerê de ev hat xuyakirin di meselê wêje de, di meselê şano de, di meselê helbestê de, di meselê musîqa hem yanî ji ber hin fen bi hev girêdayî rast. Bi şevdû cuda nam. Mamoste berî gemberê xwe bidin masê û li wê derê jî em ê nîqaşê xwe behsa şano bikin û behsa tiştên ku ana di pêşgotinê de ji me behs kir bi rengekî berfireh em ê behs bikin. Lê em dixwazin wek dibêje di mesela şêwekariyê de jî wek pêşgotinekê hebe ku wek dibêje hinek tiştên hebin ku heta kesên şanoger jî îstîfadê bikin ji mêvanê ku hazir dibin diyodrama. Ji xwe ez dixwazim bêjim jî gelek kes zanin belkî hinek jî nizanin. Ew peykerê Usvê Gulo. Ez bêjim te te çêkirine. Te dît ew wek dibêje dibe elemak di Qamişlo de. Yanî destpêka ku xelk derbasî Qamişlo dibin ew timsalê Usvê Gulo dibînin. Li wê derê jî ji xwe bûye me'lemekî siyahî, bûye simbolek û bûye ciyekî ku xelk li nêzîkî wê dekê dibin. Wek Mihemed Emîn Ebdo çi temsîl dike ji te re ev ev karê ku te kir û çima berê xwe te da vî karê ku te bi dimişandin? Yanî belkî bi cara yekem belkî wilo behs dibe û çima te berê xwe dayê ku te çêkir wilo? Belê ewa yanî peykerê rehmetiyê Yusufê Gulo rehma Xwedê lê be yanî ewa însankî civakî bû. Sankî welatparêz bû. Welatparêz bû rast. Hij dora xwe dikir, hij cîranê xwe dikir. Ne bes hema şoreşger bû tenê. Yanî bi hemî aliya tiştên xweşik yanî wek sembolkî civakê bi rastî. Me wextê şey çû me dixwast em jê peykirekî çêkin ku em karibin yanî meselen nifşê bên bi dû me de te fêm kir û civaka bi me bibînin û em vê vê kesîtiya wî bidin xuyakirin û a didwa yanî em mesela dijmin Yanî wextê ku wî şehîd xist yanî ji bo ku em wî ji bîr nekin me sembolek peykerek jê çêkir bi vî şiklî ku em karin red bikin ino Yusufê Gulo nemirî di nav me de yî, nerînî nav me de nin, gotinî nav me de nin, bûyî sembolek ji civaka me re bi rastî heta ana em pê girêdayî nin. Ji ber peyker ne hema mesele kesayetîk e na mesele Gelek armanc jî hene, gelek em name jî hene, em ji bîr nekin wek yanî bi taybetî civaka Kurd bi giştî dimesilînê û destî wî tim hildayê çavê dijmin de te fêm kir wextê divê em ê bi ser kevin. Victoria yanî. Victoria rast. Destê te xweş be mamoste û bi rastî cê Serbilindayiyê yê bi rastî em serê xwe ber van gavê wê vê rengî bilind dikin. Dema ku kareke, berhemeke tê diyarkirin û tê çêkirin û bandora îna ser gel hebe ew berhema di cihê xwe de yî. Ne wek berhemên ku car carna nayên ne bi wê wateya hanê û ne bi wê giringiya hanê û ne pêwist e ku çêbibe jî rastî. Destê te xweş be rastî ev aya karekî şoreşgerî ye. Ev aya karekî rastî bi meriv serê xwe ji ber bilind dike destê te sax be. Mamoste ev erkek me ye yanî. Erkê me ye. Erkê hunermendê yanî ne çi. Helbet bandora yê pir li ser te hebû heta got te berê xwe dayê dê got dikaribi çêbike ji ber wê erk bû erk bû. Te cana ereb dibêjin dibê wacib heyî û ferd heyî. Ê min dibê belkî ferd bû ser te ca wilo tehsiya ferdeke. Na na wacib e. Na wacibê me ne bes ev tenê yanî. Çi hunera ku xizmeta civakê bike em divê piştgirtiya wê bikin û em pêş xînin. Yanî ji ber pêwîstîk bi hunerê heye bi rastî. Gelek tişt ana bi gotinê nayên şorevekirin bi gotinê. Yanî belkî tu tablokê çêkê, tu helbestkê çêkê, tu şanokê çêkê dikaribê bêtir xwe biabirînî. Bêtir ji siyasetê û bêtir ji rengkî din miro hestê xwe bidê xuyakirin, hestê civaka xwe û êş û derdî wî. Sağ Mamoste kamê berê xwe bidin masê li wê derê em ê behsa şano bikin. Belê. Te amade yî? Em ê li wê de qehwakê jî bi te din. Sağ Ser selêm kerem ke mamoste. Miş mî var. Kerem ke. Mamoste wek me da diyarkirin di sala 1982 de di Fakulteya Hunerên Bedew xwendina xwe te da meşandin. Ji xwe di pêşgotina di bernameyê jî me behs kir ku di komên pêşandana de jî bandor li te kir ku te gavekê bide pêş di aliyê şanoya meydanî yan em karin bêjin ku tevgera Şanoya Newrozê dest pê bû bi piştgirtiya te û hevalên te li hawirdorê te. Em karin, tu karî vêna xweşik lo piçkî berfireh ji me re behs bike, çiwa we dest pê bû, çi sedem bû, armanca we jî çi bû? Belê, ewa di sala 1981 de ez sînograf dişixulîm yanî dîkor mesrehî bi bi tîpên ecnebî re ê striptîz ew îsti'radî dihatin Şamê rabû Ez bi rastî baş yanî tê dikar dikir. Wilo pirsik min ji xwe kir min got çima em şanokî em sahnkê. Şano li Newrozê çênakin. Ji bo miletê me bi rastî fêdê jê bike ji vê hunera. Rabû ez gam hevalê xwe çend heba bi rastî wek pêşî wek henek bû me dest pê kir. Ez gam cem hevalkê me bi rastî ji ew jî şano dişolî navê Mihemed Xelîl bû. Endezyarî dixwend a mîkanîk. Me got em karin yanî şanokê li Newrozê pêk bînin yanî. Got ez karim. Me dest pê kir şanoya Kawayê Hesinkar amade kir bi rastî. Dîsakê jî yanî mesele di erênayê de bû em pêk bînin pêk neynin wê çawa çi bê zehmetî filan bêvan ma wê awa wê wê yanî temaşevan in wê hebin ya tune bin. Rabû min min got Mamoste Ehmed Xelîl min got ez karim yanî şanoyê ez ava bikim li Çolê. Min ez daketim sûka Hemêdiyê min perçak qumaş kirî heşt metro bi du metro berê wê bi rastî û alavê me hebûn berê zirisa min em sûretêka we ser çêkir got zincîra wilo Hesin lê dixê qut dikê û me danî Newroz cejna azadiyê û aştiyê û me dest pê kir sala 1982. Îca piştî wê em hatin me me alîkariya tîmên Folklorî û ê Cezîrê bi rastî me alîkariya wan kir di hêla avakirina şano de û di hêla em bêjin Hemed Xelîl derhinerê de ewa pêk anî û me dî sal bi sal îca bû wek programkî di hundirê Newrozê de ku em pêk bînin û ne bes şano dihat demzirandin ser wê dikê yanî stran dihat gotin tiştê folklorî heta bi bi gotinê siyasî bû wek karkî mîdanî bi rastî gelekî û milet pê dihat girêdan. Û ro bi ro pêşket û ji Rojava bela bû di heme bajarê Rojava de ji Dêrikê heta tu bigî Efrînê yanî her salê îcar Newrozê de bû perçak ji karê hunerî di Newrozê de û bela bû heta li Başûr, Bakur, heta Rojhilat wayî ew jî vî şiklî pêk tînin bi rastî ev mesele ji heştê dû di me dest pê kir vî şiklî. Ema bêjin şano gava yekem li Rojava dest pê kir weke çalakiyên hunerî şanoyî li Rojava dest pê kir bi vê gava ku te da diyarkirin. Ev jî gaveke pîroz e, gaveke belê. Mhm. Mhm. Belê ew em ji bo ez bidim xuyakirin yanî. Ewa şano nehebûn yanî daweta de. Ser asta daweta, ser asta bi dizî belkî di huntira de. Bes ez behs dikim bû program di Newrozê de wextê ku me sahn danî a şano. Em bêjin weke sînograf rola wî na di şano de çi ye? Belê. Sonograf ew sinologiya dîkor. Bi giştî dest pê kir cem Îxrîqiya. Yanî berî zanînê 500 salî awa damezrandin yanî şano bi vî şiklî. Mebesta wê çi sonograf? Yanî avakirina û xemlandina şano sahna wê. Ji hemî alavê wê û ji hemî taybetiyê wê li gor navroka wê a şano. Pirrînê em bêjin di wî çaxî de navrokê şanoyê wa efsane bûn. Bes stîla wa û rêbazê wa her yek şikil bûn. Mesela em bêjin Sofoklîs wextê dest pê kir yanî bi şikilkî bû. Euripides şiklekî bû, Eschylos şiklekî bû. Her yek rêbazkî wî hebû û nerînkî wî hebû. Hinek cudanî cudayî hebû di rêbaz de. Şanok derket di wî çaxî de em bêjin şolê qişmera ew wilo kenok yanî fukahî wilo Arîstofanos dest pê kir yanî awa ji bo. Carê dawiya şano de ew daweta de ew bûyera re de karîbû şano kulo pêk anîbana. Bi giştî ew şanoya hanê klasîkî bû. Yani Aristo ewa bingeha wê danî klasîkî bû. Teyî em giş zanin yani ewa hunera klasîk ji qirnê 15 dest pê kir. Bis a şano a Misrehê a şano berî zanînê 500 salî heta em bêjin şanoya Shakespeare a klasîk. Yani 1000 salî dewam kir heta ku em gihan wê de yani. Senograf bi giştî di mesrehê de em bêjin du aliyê wê hene. Yek jî alîk jî xwezayî ye. Yani girêdayî bi herêmê folklor bi adat û teqalîda re em bêjin ê mileta. Ana wextê ku em li sînê binere mesela alavê wa çi ne sonograf te nîne ew wek lawirkî ye û çilo baweşînka xwe dikin û çekê wa tu zanî ev sînî ne. Sînografê mesela em bêjin a hindî sînograf çawa ye taûs teyrê taûs û ew rengê wê û ew çekê wê û ew reqsê wa ye û ew çikê wa ye. Wextê ku em herin Efrîqya Sînografiya wan meselen teqlîda lawira dikin û qirdika filan û bi boyaxê dixwe didin û filan bêvan tu zanê pê ev ev tîpên Efrîqî ne. Wextê got şal û şapik dibînê û kiras û xiftan û xezalê hêlî hêlî can tu zanê bê ev Kurd in. Ev sînografiya hanê em jê dibê a xwezayî a tebîî ne insa yanî xwezayê çêkiriye. Ema sonografiya a din Zanîstê şano û feylesûfa meselen awa bingeha wê danî. Em bêjin a klasîkî me got Aristo dest pê kir û bi rengkî vî şiklî berdewam kir heta Shakespeare. Piştî wê ca Sînagorov hinka bi rengkî dianî. Feylesûfna em bêjin di wextê dema barûkî de. Navroka wê çi bû? Ew stîla wê çi bû? Xemlanda mesrehê bû ji bo zengîn bikin, gelkî bixemilînin heta ji navroka şano bi xwe bêtir. Yanî ji bo çav têr bikin. Dixala xwe dayê dê. Ev sênograf her demakê rêbazik lê zêde dibû. Bi rengkî em bêjin Li gor feylêsûf û zanyarê şano. Di hemî em bêjin ev tişt derbas bû hemî rexê stîlê hernarê yek ji wa şano bû. Dûra em bêjin sênografa a romansî hat bi dû de yanî meselê zêdekirina xeyal. Û xemlana mesrehê bi rengkî xweşik û wilo xeyalî ji çîka xwe danîn. Bingeha wê wek Viktor Hugo em bêjin ewa sersekinî yanî wek felsefe. Dûrakê sonografa a waqî hat yanî a normal. Yanî wek xwezayî wek çîkê Voltaire. Ev bingeha wê danî em bêjin. Heta em bêjin sînografiya a Rûsî Stanislavski. Yani wî jî bi rengkî normal û xwezayî çêkir bingeha wê. Her rêbazek di şano de li gor yanî ewa danî li gor felsefa xwe. Ji ber insan yanî civak wextê pêş diket şano jî pêş diket mecbûr xwe biguherînê di va asta de bi rastî. A dudwa meselen senografiya em bêjin remzî hebû. Coron Creek Ewî jî remzî sembol îstîmal kirin. Nehc gerek ke em sembola bidin xuyakirin şanoya xwe de wek em bêjin tiştê ku civak tê digihîjê sembolê wê û em bêjin tiştê ku dîrokî, tiştê heremî, tiştê ku nîşankê bidê wek em em carê ji hev dibêjin tişkî me heye Niklî sor kî zanê çi ye? Mesela wê yek bê kew e. Ev remzî ye yanî. Hat di sonograf de bi vî rengî. Gelek nehc bi rastî rêbaz di sonograf de derbas bûn. Heta sînografa a tecrîdî em bêjin a sivik alav yanî mesela ji dêvla ku xanîkê ava bikin çarqozîk yanî endizyarîk di rengê avakirinê de bû. Ino mesela wextê em darkê ava bikin gerek em sêpîkî bînin ew alavnî hendesî endizyarî bînin ew em şano sivik bikin Bi ji aliyê alava de, ji aliyê şanogera de, ji aliyê de wek ji monodramya yanî sivikbûneke di mesrehê de yanî di alavê xwe de, di ada xwe de ew di pêkanîna xwe de. Sînografik di hebû a herî golo bi rastî deng da di wextekî de a Brecht jê dibêjin a distane melhemê. Yanî ewa ji bo xatirê ku Çawa bikê? Guhertinkê di bingeha sonograf û şano dişêkê karibê wext biguherê û cî biguherê li gor damezrandina û rêbazê şano. Di hemî warî taban di alavê em bêjin jêr bi îxtîraq cîdar di zemen bi erebî û tekrar fil îqa li tekîd ala hedes. Xala xwe dayê dê. Alavna dugherê karibê şano vî rikingî bidê xuyakirin. Ev jî sênografkî li gor wê divê. Çawa wextê ku tu ji cîkî dugherê cîkî wext ya cî divê sînegrof jî pêr bê. Ha di vir de divê ser bisekinê însanê den hene bi rastî. Em bên dawî gelek bi rastî sînograf hene yanî dûdirêjên têra wê nake bi rastî saetek û du sê. Lê em ê bên ana îro teknîkî di derbas û sînograf çi ye a dîjîtal. Yanî înternet û zeka sînaî û filan bêvan em dibînin meselen wextê ku rehnî Ser ktron pê dikeve ser dengê şanoger ya rehnê deng û rehnê çilo ser demizirînên ktroniyên ser dengê şanoger. A didwa xelfiyatê ku derbas dibin mesela mumkin dijîtal be. Di xela xwe de ev teknîka hanê bi rastî li cem me hîn lewaz e di vê awayî de bes ana îro sînema Em bêjin gelkî derbas bûye di vî mecalî de. Yanî ana sînografa sînema nema hewceyê muhendisa bînin û avakirinê û filan û bêvan ser dîjîtal pêk tînin. Yanî çilo meselen wextê ku lawirkî bixwazin hê pirsa zeka sînayî dikin têbînê jêr amade dike. Ya meselen em bêjin Stêr gerstêrkê li ezmana yanî ewa karin çêkin ya heta cinnet û cehnemê karin bîn ber çav bi dîjîtal. Dixela xwe dayî. Yanî gelekî berê aravê berê çilo bûn sînema de avakirin bû text bû filan bû reng bûn insan tanî umal tanî filan tanî yanî em bêjin ez ê mînakê bêjim yanî. Mesela heta ku bombak biteqê li bajarkî wek bargîs yanî Wê bajar gişî biherifînê ji bo wê dîmenê bes giş dîjîtal iftiradî yanî dexala xwedayê dê yanî bi rastî gelekî teknîk pêş ketî di vî di vî awayî de di sînema de yanî derbas bûyî şano jî bi rengkî hêdî hêdî. Rast. Yanî derbas bûyî şano bi rengekî belkî ji ber zindî ye piçkî wê ne wek sînema be mamoste. Wê ne wek sînema be. Lê di warê hinek dikeyên din de, dikeyên pêşketî, di aliyê ronahiyê wana de helbet wê alîkar be, belkî xizmeta vî tiştî kirine. Lê ême piçkî wilo wek dibêjî hîn piçkî ji me re divê. Kerem ke qehwa xwe bixwe. Belê sax. Saxtir. Ya. Yani mamoste te behsa va sînografan Belê sax. Wilo em te guhdar dikir, min nedixwest carna te qut bikim jî. Min digot aw çiqas zanist ji şano re gerek e û taybet yanî di warê teknîkê de çiqas zanist pêwist e. Çiqas zanist heye em nizanin. Ne got bi dest me nakeve. Yanî mesela bi dest me nakeve ew mijarek din e. Mesela meseleyên aborî wana mijarek din e. Em nizanin xwestekê me çi ye. Heta ku em bidin pêş em şaneyê xwe bidin meşandin. Rastî mijareke dû dirêj e. Yanî ew kesên sînograf belkî ew çanda çav. Yanî ew ew meqûla te wilo xweşik ew seqafet leyn. Rewşenbîriya çav. Rewşenbîriya çav. Rewşenbîriya çav. Mamoste kertin pêşiya me henin cana ez ji her kesî ez dixwazim wê kertê belkî Rewşenbîriya çav. Girêdayî şexsa şexsî bijî. Dikare bi wê kertekê bikişîne gorî wê nate bersivekê bide. Min awar tînê tişt nabisek. Em ê pirsgirêka ji tirşê bû. Xwe pirsa te ne ji wan dikare kertekê dibikişîne. Newlo? Ev jî baş. Tu serbest tê de. Newlo baş. Dema ev xwe şkola xwarto şev go şansê min reş e dişebe spî. Ne dişebe spî. Tiştek di jiyana te de bê guhertin. Tu çi dixwazî di jiyana te de bê guhertin yan bihata guhertin fil madî ew fil musteqbel. Di paşeroj yan pêşerojî. Xwedê çi bêjim te yanî. Nema xêr dike lê got xortaniya me vegeriya bana me temenî dikir yanî tiştin hebûn wî çaxî me karîbû pêk bînin lê ciyan ne destê me re tê bi rastî. Yanî ana derna jê me roj xwe tişkî datînî di cihanê de dibînî zirûf û xwezaya dora mero dibê erqele yanî mero nagihîje wî tiştê ku serê mero de. Bes em bêjin divê insan jî razî bê, qenû bê mamoste. Ez qenû im di meselê de bes min dixwast yanî awa bi rastî Huner yanî herî girîng ê ji civaka me re û tiştê ku em tê derbas bû rastî em ne poşman in. Yanî tiştê ji me hat me kir û huner ne li cihekî tenê disekinê mamoste. Mirov yanî tê avakirin yanî hinek dû me dibê belkî ji me jê hatî tir berdewam e berdewam dike. Em ema mebesta min çi ye? Em tişkî hazir bikin ji ê ku bi dûmet bê. Xala xwe dayê huner wilo yanî. Ji bo hevdu bikişînê nesekinê. Helbet. Ha ev mebesta me bi rastî. Ê me dixwast lê emir venagerê çû. Na na temen emir dirêj bi mamoste tiştê ser xwe we kir. Yanî wek dibêje hebûna kesên wek we di nav me de di warê wêjeyê, di warê hunerê de rastî cihê serkeftinê ye. Ev ya ne ku her her mêvanekê tê vê bernama hanê dijî bi rastî jî cihê serkeftinê ye. Wek te da diyarkirin jî qenaet e. Yek qenaet be zanibe û xelas tiştê min kir ez pê razî me. Ev tişt min kir yanî. Belê yanî ana gerek miro çilo bi xwe rast be. Helbet. Yanî ne yanî ana gelek jê hene ne razî ne. Ne ji xwe û ne ji dora xwe ne ne yanî ev dibêjin dibê jiyan ego li gor xwe dewzan bike. Yanî bi erebî dibêjin ego dieqilimî bi zirûfa re. Yanî ana ez ketim mesela em bifikirin di çika jiyanê de Bi rastî divê em xwe dalqînin ya em xwe bikujin. Na ne wilo ye. Divê insan qenû be yanî bi rastî. Di xala xwe de ye. Wa ana îmana me ro bi misteqbel be. Yanî pêşrojê be. Divê me ro tişkî jêr hazir bike. Ev herî girîng e. Mamoste me behsa sînograf li vê dekê kir, berfire, bi rengekî tewrî, teorî, nazarî. Ka li wê dekê em ê pirsina Girêdayî bi berhemê me yî kurdî, berhemê me yî ê di devera me de çêdibin û bandorbûna wê yan rola sînograf tê de çawa ye. Bes em ê li wê dekê berdewam bikin. Tamam? Keno ki li wê dekê. Em ê her li wê dekê em ê berdewam bikin pirsê xwe. Me ji kirin ki. Yara. Kirin ki. Kirin ki. Kerem Kımaz. Tiştê ku te li wê derê behs kir gelekî giring in ji şanogera. Ez karim bêjim gelekî giring ji derhenera re. Ji ber îxtîsasê ku hûn tê kar dikin sînograf bi taybet muxric gerek muttelî bi ser. Ev tiştana ez bêjim. Yanî bi rastî xelekek pir kêf ez pir kêfxweş im ku ev ev mesela sînograf hat da da pêş ku wek dibêjî kesên ku me dişopînin û guhdar dikin jî bi tiştî hanê îstîfade bikin. Lê îca girêdayî wê mesela han ez ê dixwazim pirsgirêk ji te bikim mamoste. Te di komîta nirxandinê de bû di festîvala Şehîd Yekta. Beriya sê sal çar sala. Li wê derahanê jî hinek şano hatin pêşkêşkirin û her wiha jî ez bêjim di festîvala jî te şano dîtin. Festîvala îsal. Te jî 2015 dest pê bû. Em ê behsa festîvala Yekta bikin çima ji ber bi rengekî fermî ser dikê tê pêşkêşkirin. Ronahî tê de heye, derhêner heye. Yanî dikare bêje şert û mercên ê ku şano de gerek hebe yanî. Li vê derê em bêjin weke kesekî girêdayî bi sînograf. Te sînografiya di van şanoyan de dît mamoste? Yanî min vêna wek dibêje vekirî bêjin. Belê yanî ewa bi giştî avakirina şano bi hemû alavê xwe sînograf ew sînolojiya dîkor. Ema sînograf xemilandina şanoyê bi giştî bi heme alavê xwe. Lê ema em bên li gor şanoya me û tecrüba me bi rastî ewa feqîrtî tê heye yanî wilo lawazî tê heye. Lawazî tê heye. Ji teknîk ji em bêjin tecrüba kine çilo tê çav bişuxilînê bi giştî yanî ji ber ewa alavê mesrehê giş bi hev girêdayî. Ji deng ji rehniyê, ji şanogera, ji xemlandina mesrehê bi giştî. Xelo xwe dayê dî. Meselen ji alavê herî kêm no meselen me dî ew ê şanoger wextê ku gotinkê xwe bêjê ser şano. Em dibînin rehniya dewl muleheqe tune. Xêrî ew rehniya jor û jêr û û ji ber reng ew jî sor heye, şîn heye, kesk heye, filan heye li gor navroka şano. Tamam. Dewl muleheqa çi ye? A go bi du şanoger dikeve. Ew kesk jêr divê yanî yek jêr divê xebîr bê di meselê de û cîhazê wê bi xwe Ne negirêdayî raştê wek kirakê rajê tifingê bi dû nîşanê kevê. Divê ew dew bi dû şanoger kevê. Me dî ew tişt neyî. Ha ha vê yek. A du dwa diwarê meselen bêjin ana sinografiya dijital me qal kir meselen. Elektron der yanî înternet derbas bûyî elektron meselen em bêjin rehnî pê dikeve li gor dengê şano. Em bêjin rehnî pê dikeve li gor îqa ew dengê şanoger. Ev teknîkê wilo bi rastî nem neganê. A du dua alavê me feqîr in di dîkor di dîkor de yanî em bêjin ew jî perçak ji sînograf. Divê endizyarî kevî. Mamoste ê ku em bêjin di grafîk di xurt bê, di em wênesaziyê di xurt bê, bi giştî di çeka de makyaj de di reng de di çeka de yanî derna jê em bêjin berê ana me qal kir meselen em ê bêjin sonografiya barûkî. Tisewir ewa sonograftanî bêtir ji navroka şano hengî dixemilandin mesreh. Yani dicem wa digo divê yani wilo çav têr bibê. Dixala xwe dayê dê. Yani belkî ê temaşe dike li şano. Belkî xelas bê şano û hîn têr nebûyî çavî ji alava. Hengî dadigirtin. Ev mesela giş alavê ku em bêjin şano têr bê zengîn bê yanî bi rastî. Ema em bêjin divê piştgirtiyayê bê kirin. Yani meselê em bêjin ne hema stê xwe derxê derhiner û imkaniyat tune ne ew filan ew bêvan yanî bi rastî çênabe yanî feqîrtî şano çênabe. Yanî vê heqê wê bidêtî. Helbet, helbet. Mamoste te dî me da diyar kirin me got mesela sînograf bêtir yanî. Berpirsyartiya derhener e. Yanî ne berpirsyartiya derhener e ku derhener jî tê pispor be yanî. Qezan berpirsyartiya wî ji ber ew berpirsyarê yekem e ji wê şanoyê hanê re. Û te got jî meselan alavên teknîkê li ba me qels in yanî. Yanî car carna mero dibêje mero ji her kesî re behs dike dibêje îmkanatên madî lazim in. Îmkanatên madî lazim in. Teknîka me ne xurt e, ronahiya me ne xurt e. Yanî di festîvalê de car carna di hinek semîner dihatin pêşkêşkirin, dihatin diyarkirin. Mamostak behs kir digo digo gelek ji we dibêjin îdaa. Digo ne îdaa yê, ev înara yê. Yanî dema ku tu ronahiyê didi meşandin ji bo tu pêşiya xwe bibînî yanî. Ji bo ew dike hanê bibi ronahî. Ew înara ye û ne îdaa ye yanî. Û ca behsa renga dikir te dî wek dibêje dana da diyarkirin. Mebest jê pirsa min jê çi ye? Her tişt girêdayî meselên aborî ve ya nezanî ye? Her du jî. Her du jî. Yanî bi hev girêdayî. Yani tişt got em bêjin heqê wê bidê dê diş hem aliyat binarî. Tamam? Yani em bêjin mesela nana îro felsefa lewn arhinî di rengê îdaa dicey arhiniyê dicey. Yani wextê ku sor pêk bînî mana ku heye. Wata ku heye. Şîn dibînî mana ku heye. Dûra mîks car heye. Mîks cem me tune nizanim nedîtî. Mîks çi dilew nat nava xê. Hala kê de yanî ewa nerîn kê tê. Hundirê insan û temaşvanên hêja temaşvanê mesrehê yanî bi giştî divê tu têxê sûret de bi rengekî hostayî. Ji ber wilo ana wextê em dibêjin ev alavê ha ger ber çavar bê dîtin derhêner va tişta zanibê yanî û tecrûbayî hebe û gerek ev tişt piştgirtiyayê bê kirin meselê madî me got yanî me got ji bo em mafê şano bidinê tê. Ji ber barê me ketiye stê me yanî hemû warê îro rojava îro em yanî divê Ne bes te tişt ava kirin mamoste. Te ava kirin te çilo berdewam bikin. Ev giringî ji me re. Em ê çilo îca ava bikin. Me asas danî. Îca ka em ê çilo ava bikin. Em berdewam bikin. Em dibînin mahrecanik çêbû, di do çêbûn, sê çêbûn, lawazî çêbûn. Çima me lê zêde nekir? Ha ha. Ji ber çima? Ji ber Me Turkê xwe vala kir. Tu ji me re nema. Ê divê dîsa em Turk dagirin. Te xala xwe dayê wekê got çîrok nî hebûn gotin û ma sekinî. Mesele ne wilo ye. Mesele divê em xwe nebikin. Ama nebûn çi jê re divê îca. Divê em zanibin ser bisekinin ka em ê çilo pêş kevin di şano de. Tamam? Yani em karin meselen mînak kê bêjin yani. Ewa berê jinê me jinê berê meselen wextê ku dan çêdikirin, genim tanîn, dadanî ser sifrîkê. Çilo dikirin, libo libo genim dan alî û qilçix û zîwan didan alî heta ku genimê safî dima îca dibû dan. Civaka me jî Kêmaniyê me jî wilo ne. Divê em kêmaniyê xwe bidin alî, em karibin şanokî xweşik, durist em damizirînin, bi zanabûn, bi zanistî û em fêdê ji tecrübê alemê jî bikin. Em ne tenê di canê de yanî bi rastî. Em fêdê ji wa bikin, tecrübê kevn û ê alem têr derbas bûne û em li gor îca li gor pîvanê xwe û li gor xwezaya xwe Em vê tiştî pêş xin. Yani tiştî me gelkî xweş hene bi rastî. Yani imkaniyat hene. Yani kes kesî çêtir tune dinyayê wala quloçê wa henin û çar seriyan na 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 insan giş wek hev. Ama çi heye rêbazê me zîf in, lawaz in, imkaniyatê me lawaz in, em ê em serrast bikin. Dexela xwe dayê dê. Em karî wilo îca em berdewam bikin. Mesela îca em ser kêmaniya sekinin ew tişkî bi rastî gelek dûdirêj e. Û li gor em zanin zirfê ku em tê dixwazin rojava zirfinî taybetî in. Yanî şer hîn qut nebûye. Meselên aloziya aborî, hunermend çiwayê berdewam bike, derhuner û çawa, nivîskar. Serikê wê nivîskar mamoste kêm in cem e. Em çi dikin? Em dirin mesela ê cîhanî tînin em tercimînin ya li gor qalibê me piçikî ha. Û werdigerînin zimanê kurdî û pêk tînin. Ev tenê ne ne bes na ne têra me nake ev tişt. Divê ewa nivîskarê me yanî pirînê berê xwe dan û romanê û nizam çi yanî yek ji wa em dibînin kêm in ê şanot dibînin. Ille em karin nav nabêjin bi rastî yanî me yani min şanok dî ev Ebdulhelîm Yûsif Komara Dîna çêkir. Yanî ser civaka Amûdê û ser taybetiya me yî tarîxî û adat û teqalîdê me bi rastî tiştî xweş bû. Em bêjin Ehmed Îsmaîl heye. Ew jî şanoger kir ana li derve ye. Ew jî ji ji herema me, ji hestê me yanî ev tiştî bi yanî em dixwazin zêdî wilo hebe. Û ciyana me giş şanoger mamoste. Yani yekî nivîskar hebe ku ji enteriyê lêxê bê hilê lê karî şanoger kê çêkê. Bûyer dijin. Sûka lehdê bisekin tê şanoger kê tê tê şanokê çêkê. Rast. Civaka me giş ji ber ciyana em giş şanoger. Ama yek heye ku bes bikitmînê ser rast. Bîne erê rast. Erê nivîs rast e. Bike nivîs. Rast. Yanî ne ku mesela nivîskarê me tune ne bes nizanim nivîskarê me çima wilo berê xwe nadin şano yan jî lê xwedî dernakeve nizanim. Yanî nivîskarê me hene hat meselê helbestê de tu dibîni di festîvalên helbestê wana çêdibin bi hezara hene yanî rastî û helbestek xweşik û nazik û bedew te dî car carna bi erebî em dêjin şe'r el hedîs û şe'r el qedîm û ev tişt miştana ji nav hev derdixin yanî mesela heta di aliyê nirxandinê de heta di aliyê çîrokê de kurteçîrokê de jî. Belkî roman piçekî kêm zêde kêm e ama mesela di aliyê şano de ez bêjim belkî nizanim qey wa nakişîne mamoste. Şano wa nakişîne. Nizanim belkî kitaba şano muteetê tine yan jî mesela tetima wê heyî divê ew şanoya hanê her ser dikê ew fikira han di bala wî de yê. Yan nizanim mesele çi ye. Na em ez bînim yanî bi girîngiya nivîskarê şano yanî bi rastî taybetî ez gelkî dibînim yanî girîngiya wê heye civaka me de. Ji ber ew karê serrast bike civatê yanî ku têxê em bêjin berjwendiya civakê de tişkî hindik dinyak felsefake Mihemed Maxût Maxût yanî Sûrî de yanî bavê yanî ewî meselen Durî Leham Sêrbê şanoyî serxistin yanî û deng dan em bêjin Ezîz Nesîn û Şar Kemal li Tirkî de yanî Tişkî mesreha Misrî yanî nivîskarê şanogerê girtî bi nav deng in bi rastî û xweşbûnik tê de dûra di nivîska nivîsandina çikê de. A dudwa jî yanî em bêjin sînema ji rihê şano derketiye. Ana sînema jî em bêjin ana a serasa cîhanê yanî rolek xwe dilîzê. Bes dimînê bavê şano şanoger û şano yanî esasî bêtir dikarê derd û hestê civakê derxê di şano. Rast. Erê ji ber bandora êna zû digihê cemawer. Ji ber zindiyê û cemawer wek dibêje rû bi rû li hemberî listikvan û wê şanoyê. A didwa mamoste yanî divê azadîk hebe şano de. Helbet. Yanî çilo ez civatê yanî ana Tiştî qenc hene, tiştî xerab civaka me de. Baş, di siyaseta me de tiştî qenc hene, tiştî xerab hene. Di heme asta de. Wezîfa ê şanoger, ê nivîskarê şanoger çi ye? Karibê tiştê qenc bidê xuya kirin û tiştê xerab jî bidê xuya kirin ji nav bavê. Bi vê rengî em ê karin bin bigihin astek xweşik. Astek xweşik di şanoger. Ne got, ana wextê got em rexin ke yekî siyasî bikin, ne me ne eyb bike. Rast. Ji bo xatirê ku em alîkariyayê siyasî bikin, ne ji bo ji wê mesela çi ke derkeve şaş tê der. Ew civak civak tiştên civaka me de ne baş in em em karibin rexne bikin ji bo derxin û tiştê qenc bidin xuya kirin. Tamam yani ana mesela di Misrê de yani serbestî ke ecêb hebû di şano de. Yani mesela Adil İmam dibê Himar بتاعنا مسافر على السودان. Çelkê dikir çi reîsê xwe dikir. Yani Misrê ji te meztir in. Divê di xidmeta welatê xwe de bî. Ne ku kêmanî ke mamoste rexnek ino çêkike. Rexnek ji bo miletê xwe pişxin. Welatê we cema şêrîn e mamoste. Cem alemê ser hemû tiştî re civak û welat. Xelq Xwedayî. Fe ev ana nivîskarê me gerek vî tiştî ber çavar bibin yani ew înce xikaribin ji ber însanê hunermend çi ye tişta dibînî ne wek însanê normal e. Helbet. Nerî çavê wî nerîna wî cuda yî. Ha ha vî rengî karibê rola xwe rabe. Tu rast bêj 100% tu rast bêj. Yanî ew ji ber ku mero pirsgirêkekê çareser bike helbet divê mero pirsgirêkê nas bike. Heta ku mero çareser bike û divê mero zelal bike û diyar bike ev tiştan. Mamoste mixabin dem ne alîkar zêde me re mixabin yanî danûstandin û diyodrama bi kesin wek camêrin wek te re rastî pir pir xweş e û dem jî piçekî kurt e. Em mixabin em cana pir fedîkar in ji mêvanê xwe. Lê ez kêfxweş im bi hatina te bi rastî. Ez kêfxweş im bi vê danûstandina hanê li vê xeleka cuda, taybet, giring ji kesên şanoger, dîsa ez dibêjim ji kesên derhiner. Ez dixwazim bes pirsekê bi pirsevekê biçûk tu ji min bike berî ku em bi xatir bixwazin. Di di piyes û deqên şanoyên ê bê de yanî mesela di şanoyên ê gotên Gerek meselen alîkariya te jî ji derhêner hebe. Meselen carna şanoyekê em bêjin meselen em bêjin navekî derhênerekî şanoyek xwe dixwaze hazir bike. Dikare bê ba te tê amade bi jê re got te alîkariya îne bike di meşhed el basarî de, di wê lewha basarî de, di aliyê sînograf de. Got meselen tu birovakê dua pêr hazir be. Got hinek nerînê xwe jêr zelal bike. Belê. Ê bi Xwedê yanî berê jî wilo yanî ev tişt cem me heta min digot wa yanî hevalê me ne giş dostê me ne bi rastî ev ê derhener û ê yanî ez amade me ku zarê kariyê bikim lê ema yanî çilo heye yanî ê derhener hebikî mesela hinek ji wa eqlê xwe tenê diecibînin ew di fikra wa de ne wilo ye yanî mamoste mero çiqas zanibe Yanî ji me zanatir hene. Ana ez derî kirdim yanî. Wextê ez bişewrim dora xwe xweştir bî. Yani em civak bi hev girêdayîn mamoste mehsûbin ser hev. Nabê wela filan kes dibê şanoka Kurdî hat qedimandin, dey hat demizrandin. Fe li civakê gişî didê ber xwe. Ne ew şexs tenê. Fe em dixwazin bi rehkî çilo bi giştî bi hev re alîkariya hev bikin û ez amade me yanî di hemê kî berê xwe bidide û dibêje te amade jî re. Na wele mamoste yanî gerek ew ezezî tune bi li ba yanî teşarukî xweş e. Te dî berê rûspiyê me gotinin şêwr sinet e. Ne wilo gotinin. Belê belê. Ez kêfxweş bûm mamoste bi hatina te. Sağ ol. Ciwamêr e. Şopdar û hezkiriyên şano.